Ew kesê ku zerer nekiribî. Pirsa Serokatiya Herêm, Ji ber krîzên heyê Herêma Kurdistanê, axiftin hatine rawestandin û pêşeroja çareseriya wê xuya nake. Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêm û Cêgirê Serokê Parta Demokrata Kurdistanê di dema seredana xwe bo Komara Îslamiya Îranê hevpeyvînek digel mîdyayan encam da û bersiva çend pisyareka li ser vê pirsê û çend pirsên dî da. Nêçîrvan Barzanî dibêje, Pirsa Serokatiya Herêm babeteke navxweyî ye û dibe arîşe bi axiftin bêne çareserkirin û ragihand, Barzanî li wê xatir cem e ku piştewaniya yasayî çi nîne û ew ê ne ji dizane ku rêka derbasbûn li wê qeyranê ewe ye bo du salên dî dirêjî bi karê xwe bide û di hilbijartinên tê her kesek bibe serokê herêm Barzanî yê vê emanetê radestî bike û sedema daxwaziya me şerê DAIŞ û ew gefê ewlehî ye ku li ser herêma Kurdistanê hene. Nêçîrvan Barzanî dibêje, Ger aliyan nonerek hebe bo serokatiya herêm em pêşwazî lê dikin. Lê ger çinebin bila lê wegerin Barzanî heta du salê din jî di posta xwe de bimîne. Her wisa Nêçîrvan Barzanî ragihand, dema ku bo cara yekê pirsa serokatiya herêm birine parlemanê, aliyan nekarîn rêjeya yasayî derbas bikin, lê nihe jî ku arîşe dirêjî kêşaye, rastî ewe ye ku ew alî bi xwe jî nizanin çi dixwazin. Cêgirê Serokê Partî amaje bi wê kir, îradeya çareseriya wê pirsê li 100% layê Yekitî ye û Goran û hizbên din jî ew îrade hene û hemû alî baş dizanin ku nihe dema çêkirina van pirsgirêkan nîne. Li ser hebûna destê derve li pişt xwenîşandanên vê dawiyê jî got, Em napejirînin çi welatek li pişt wan bûyeran bibe. Ji ber ku çi welatek bi armanca korbûna nakokiyan destêwerdan di nav karobarên herêmê nake. Li ser mijara şerê DAIŞ'ê Nêçîrvan Barzanî got, Me nedizanî DAIŞ bi vî awayî yê bibe arîşeyeke mezin bo herêmê. Bi gotina wê paş hilweşandina rejîma Sedam şola hikûmeta herêm awedanî bû nek serbazî. Li ser perçebûna Iraqê jî Nêçîrvan Barzanî got, Siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê ewe ye pirsa Kurd di çarçoweya cografiyek bi navê Iraqê bête çareserkirin û berjewendiya Iraqê li wê de ye. Li ser rewşa Tirkiya û Bakurê Kurdistanê jî got, Heta niha proseya aştî li Tirkiyê negihiştiye çi encamekê û dilgiran in li wê rewşê û bi nêrîna we demek pirsgirêk mezin bû ku pkk çend polîseke Tirkiyê kuşt û berpirsiyatiya vê bûyerê stûyê xwe girt. Bi nêrîna we arîşeya navbera pkk û Tirkiyê bi rêka serbazî çareser nabe û her dîsa bi rêka axiftinan pirsa Kurd yekalî dibe. Li ser peywendiyên Herêma Kurdistan û Îranê Nêçîrvan Barzanî got, Paş lihevkirina Îran û welatên Rojava rûpeleke nû navbera Herêm û Îranê hate wekirin û daxwaz li sermayedarên Îranê kir werin Herêma Kurdistanê û dibêje, Asta peywendiyên bazirganî navbera Îran û Herêma Kurdistanê gihiştiye 5 milyar dolaran.